Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê yekser ez ê berê xwe bidim Rojavayê Kurdistanê li cem mêvanê xwe Mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Mamoste Beşar dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Armanc û mebest ji şewitandina nivîsgehên we li bajarê Amûdê çi ne? Çima careke din ev kiryar dest pê kirin û nivîsgehên partiyên ENKSê têne armanckirin? Silav û rêz ji we re, hurmet ji we re û ji karmendê we re û ji erkê re. Bi rastî jî yanî xuya ye, yanî ev umûrê han xuya ne, yanî her wextê em nêzîkî hev dibin yan karek ya wê dest pê bike ne ji niha de hema ji wextê me dest bi mufawedata kiriye hetanî îro car bi car tevî soz hatî dan, tevî gotine Tevî Qesedê jî soz, Qiyada Qesedê jî soz da û Emêrkana jî soz dan û tevda jî soz da lê her em ê yanî anha eva hanîk bûyê eva hanîk bûyê ew hayê wan jê agadar bûne ge ge sefîrê Emerîkî hatî cardî herêmê û zane no guhdanek ji meselê re heye û Ebû Se'dê wezîrê xariciyê jî hatî menteqê û ew ê me jî bibîn û wan jî bibînin. Û ew ê ecwaa yanî bihewlîn ecwaa çêkin ji bo re ev mufawezatane dest pê bike. Ev xuya ye yanî li cem wan xuya ye du alî ne yan jî mitefiq in bi hev re. Her wextê em ê nêzîkî hev bibin divê kiryarek ji vî rengî çêbibe ji bona vê meselê yanî beravêtî bike. Ez baweriya min de yanî hedefê hedefê esasî ji vê ev mufawezatane pêk nên. Hedefê esasî jê Yekrêziyek helwest wek tê gotin wek milet dixwaze ew pêk nên. Hedefê wan ev in lê ê me jî loma me ji qiyada Qesedê ye û ji ji Pirs ew e mamoste Beşar, pirs ew e ku ku çima Mezlûm Kobanê wekû garantorê peyenekê bêdeng e? Yanî beriya demekê jî we name jê re şandibûn derbarê çarenivîsa endamên we yên revandî, tu bersiv ji we re nehat. Niha jî yanî dîsa bêdeng e. Sedem çi ne? Belê jixwe ev jî ev jî yekê ima muhrec e, ima berêz Mezlûm muhrec e di meseleyê de bi dest wî vinayê yan jî muttefiq in bi hev re yanî yan jî muttefiq in bi hev re. Bêtir em a ewil direcehîn em dibêjin xuyayî bi dest wî jî vinayê, xuyayî tiştê ji dervî îrada wî ne jî. Camêro li gor dide xuya kirin ew bi yekhelwestê û yekrêziyê re ye, ew bi karê hevbeş re ye, ew yanê gelek cara dayî xuya kirin di vê meselê de. Lê xuyayî di baweriya min de xuyayî bi dest wî jî vinayê. Yan jî yan jî heger mitefiq bin ew haya dibe tiştekî din îcarê. Bere eşkere ji milet re bibêjin, bere eşkere ji me jî re bibêjin. Bêj xeyo em vê vî karî em nakin, hûn ê bi me re bikin werin tev me werin. Hûn nayên ê me va em karê xwe dikin û îşê me we ji hev dikin. Vê jî nabêjin yanî vê jî nabêjin alîkî divê ya em ê bikin ji alîkî jî yanî kelema çê dikin ev tişta ev Diya mamoste Beşar diyar bûye kîjan alî bi vê tawanê re bûye. Diya hatiye diyarkirin ku kîjan alî yên bi ser PYD ve nivîsgeha we li Amûdê şewtandiye. Lêkolînek tehqîqek tiştek hatiye vekirin. Keko yek eşkere heyî ne hewcî wê ya. Ma goxtê berê xwe dane ofîsa Rodawê û bi kevira û gotin ev ciwanê şoreşger in, eşkere bû wê ya, ew ya eşkere bû. Ma nikarin vê ya jî veşêrin. Li cem me rast e ewil hineka got ku belkî temas kahrûbaî be. Piştî çûn dîtin û nerî ve ne yanî yanî bêtir tedqîq kirin di meseleyê de dîtin in wela mazot heye tişt hene yanî kar hinka bi dest kiriye ev ev şixulê hene û em didin bala xwe yanî wê kê ev kiribî yanî yanî ji wan û berî berî vê ye jî a a Rodawê berê xwe danê eşkere yanî û ev ne cara yekê yî û ne cara du dayî û berî wê keza car bûne yanî eşkere mesele ew in yanî gotin jê re navê ew in. Yani ne hewcî edilla û ne hewcî tu em em bi rastî ji wan pêv nabînin wê kes vî tiştî bike. Çima yani kesî xeredê wan tiştê wan bi mer hebe di vê meseleyê de nayê ber çavê me. Êg êg em zanin ev berê bi Rodawêr jî kirin nêzîk û anha bi a me jî kirin û ev meselana yani berdewam in ne jî îro de teyîb û girtina hevalê me teyîb yani û gelek tiştê din berê bûnê yani edille tev di Yanî tîr û û tilî ber bi wan derin yanî û bera ew bêjin bê ne em in, bera ew be daxuyanîkê derxin bê ne em in. Yanî ew jî wextê tişkî dernaxin nabê ne em in delîlêk ew in yanî. Belê. Mamoste Beşar. Delîl û û Belê. Eger ev kiryar berdewam bûn, hûn amade ne hûn wekû ENKSê di van danûstandinan de berdewam bikin? Li cem me danûstendin wek hûn zanin, wek xelk tev dizanin, heger li cem wan tektîkê, li cem li cem me yek helwest û yek rêzî, li cem encûmena me, li cem encûmena me tişkî stratîcî û em pê re ne heta tadî. Lê wesîqak me bi hev re weqeandiye ji şeş benda eno eno ev yek jê ev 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 kiryarana bisekinin. Yanî wextê ev kiryarana nesekinin emeliyan em jê fêm dikin nakin. Neke em nakin, ême mewqifê me, xidmeta qediya me, xidmeta miletê me di kî derê de be, bi çi rengî be, ême em amade ne jê re di yek helwestê de be, di yek rêziyê de be, em wek encûmen, wek PDKSê em em amade ne jê re û em jê em ê jêr kar bikin û ew ev tiştê wan jî tesîrê ji me nakin li kar û xebata me ji bo qediya me, ji bo miletê me. Lê wextê vê dikin me bêhêvî dikin ji wî karê hevbeş, me bêhêvî dikin ji wan mufawedata. Nek em nakin, ew ji mer delîlê diqedimînin, ew ji mer mu'teyata didin me divê em nakin. Yanî wextê va tişta dikin û wextê ku îtîfaqê bi cî nînin, delîlêk ew dibên em nakin. Yanî nek em nakin, heger nebe ne ne me nekiriye, ew kelema çê dikin, ew mesaila dikin. Ême li cem me tu tu guhertin di helwesta encûmenê, helwesta PDKSê de Ji bo yekrêzî, ji bo ji bo ji bo yekhelwestê li cem me li cem me tu guhertin çênebûyî. Em hîn xwediyê gotinê xwe ne, em hîn xwediyê nirînê xwe ne û em hîn jî amade ne ji bo ne ev tişta ne lê şertê me îtîfaqa me heye a şeş benda ge em va meselana yek jê ev e ge ev meselana bisekinin. Wextê nesekinin mana wê ji ber dê em nakin yanî eşkere ji ber dê em nakin. Ve tu muberrê ge em xwe bi war pêr biteebînin tu ne. Nek em nakin, ebeden em eşkere dibêjin em dikin û me tiştekî eziyetê li van mufawedata bike ne wek PDKS ne wek encûmen me tiştekî wa nekiriye. Gelek spas ji bo Mamosta Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gelek spas ji bo beşdarbûna te.